Ji bo piştevaniya girtiyên siyasî yên Kurd li Girtîgeha Ormiyê li Rojhilatê Kurdistanê, hejmareke ji ciwanên Kurd li Qamişloyê kampanyayek bi navê Em bi te re ne Ormiyê li dar xistin. Ev 29 girtiyên ku bi destê rejîma Komara Îslamî ya Îranê hatibûne girtin û li dirêjahiya mehekê di greva birçîbûnê de ne. 10 ji wan biryara bidarvekirinê bi wan heye. Û dûrî ramanên partiyan e, ev ciwan çalakiyên kampanya xwe li dar xistin. Em bi te re ne Ormiyê kampanyayeke ji fikr û ramanên xurtên ku dixwestin ji dinyayê re, ji Kurdan re jî, ji partiya re, ji siyasetmedara re bêje ku fikrên netewî Kurdî ew mejiyê netewî nemirî di hundirê vê xircira ku niha dibe di nav siyasetmedara di nav pîlanên siyasî de. Êşa her kesekî Kurdekî Rojhilata Kurdistanê, Kurdê Rojavayê Kurdistanê pê dirame û pê dêşe. Ev ciwan xwestin ku peyama xwe bigihînin cîhanê ku kiryarên ne mirovane li hember mafên rewayî yên mirovan êdî gerek bi dawî bibin û her wiha hestên netewî yên Kurdan bi giştî dicivînin diyar kirin. Hejmarek ji nivîskar, hunermend û çalakvanan li Rojava di çalakiyên bi vî rengî de, di vê kampanya hanê de asta hişyariya di karûbarên giştî de li çi welatî diyar dike. Ji bilî ku hestên xelkê bi perçeyên din ê Kurdistanê jî diyar dike. Ji bilî ku asta têkiliyan di warê pirsgirêkên mirovahî de jî. Li dirêjahiya heft rojan çalakiyên vê kampanyayê li dar bûn. Ji mangirtinan, belavkirina wêneyên girtiyan, muzîk û her wiha şanoyeke simbolî li ser rewşa girtiyan hate pêşkêşkirin li kolanê. Li sê bajaran Qamişlo, Dêrikê, Serêkaniyê çalakî û sekin çêbûn. Sûret hatin gerandin li bajar hatin daleqandin. Di konserê konserê muzîkê çêbûn li Qamişlo û li Dêrikê şanoyek li Qamişlo hat pêşkêşkirin. Hinek bajarên din jî li derveyî Rojavayê Kurdistanê girêdanê me war hene li Bakurê Kurdistanê li Ewropayê hinek sekin wê çêbibin. Ev ev çalakiya hanê girêdanekê di navbera şoreşa Rojavayê Kurdistanê û berxwedana girtiyên siyasî li zindana Ormiyê çêkir. Ciwanên Kurd di vê kampanyayê de piştevaniya girtiyên Ormiyê kirin û peyama wan ew e ku ew dijî binpêkirina mafên mirovan in li kîjan deverê be. Îmal Kurdo Orient News. Qamişlo.